Ev der gundê Şewitî ye. Avahiya li pişt min jî aşê gundê Şewitî ye. Aş bi xwe yê apê Hebîbê Silêman e. Lê belê ji ber sedemên tunduristî ew wî nikarîbû biaxive. Ji lewra me bi alîkariya xizm û mirovên wî nas kir ku ev aş ji serdema Romiyan ve hatiye avakirin an ku ji beriya sedên salan. Ev der jî çem e. Çem diherikî û diçû ser aş. Ji xwe ev cihoka li pêş we jî bi destên mirovan an ku ji sedên salan ve hatiye avakirin. Ava çem diherikî û bi rêya cihokê diçû li ser aş. Lê belê çi pêwîstiya aş bi cihokê yan jî bi avê hebû, em ê anha bi hevûdin re binasin. Belê bînerên hêja, wekî diyar e ji xwe av her li vira diherikî û av dihat hetanî ku li vira disekinî lê belê li vira jî ranediwestiya lê belê sê çavî li vira hene çaviyek du çavî ev e jî çaviya sêyan. Av diket her sê çaveyan û dadiket jêra aş. Bi rêya hêza evê avê sê dolab yan jî sê destarên mezin ên aş dihatin gerandin û ew genimê di nava xwe de dihêra û diêxist ar. Em ê anha biçin biniya aş û binasin ka çil wira heye. Belê bînerên hêja ava ku ji jorê jî dihat, dihat ev her sê kevir digerandin. Wekî me got ji xwe dolab jî li bin ev her sê keviran hene. Ew dolab digeriyan pê re jî ev kevir dihatin gerandin. Lê belê ev der ne wilê vala bû. Dol Li jora wê hebû, kesê ku dihat genimê xwe dianî, her carekê bi qasî yek çiwal genim an ku bi qasî 100 kîlo genim diket evê dolê de û dihat gerandin. Lê belê ev genim dikir savar û ev her duyên din jî genim diêxist ar. Ava ku ji her sê çaviyan da diket û kevirên aş digerandin, êdî bi rêya avan her sê cihokan derdiket. Ji xwe em dikarin bibêjin ku ev der dibû berdewamiya çem. Belê guhdar û bînerên hêja, xelkê ku dihat aş da ku genimê xwe bihêre, bi rêya evî derî genimê xwe derbas dikirin. Ji xwe genim bi rêya hesp û dewaran dianîne aş. Îcar heçî dewar bûn li vî axurî dihatin girêdan. Ev jî axurê hesp û dewaran bû. Ev erda vala jî cihê raxistina Genim û çualê genim li vira dihatin rêzkirin da ku paşê bêne hêran. Wekî diyar e anha li vê dê sê şibakeyên biçûçik hene. Ev şibake ji bo du tiştan bû. Yek jê da ku toza evî kevirî di vir e here ya duduyan jî da ku aş pê ronî bibe. Li dawî jî odeyeke kiçik biçûçik lora heye. Kesê aşvanî, kesê arvan dema ku radiwestiya diçû li vê odeyê bêhna xwe vedida û lê rûdinişt. Belê bînerên hêja ava evî çemî tu caran ranedostiya lê belê car caran jî hêza wê herka wê xurttir dibû. Dema ku ev aşê li vira disekinî û aşvan û arvanên wê radiwestiyan êdî du derî ku ji wan re digotin ambir li vira vedikirin da ku av êdî li vira biherike û hew biçe ser aş da ku aş negere. Ji destpêka salên notî ve Apê Hebîb aşê xwe daye rawestandin. Ew jî ji ber sedemên tenduristî. Lê belê ji wê hingê ve hetanî wekî îro her sibeh bi derketina rokê re tê cilika xwe li vir datîne ew jî li serê rûdine û bi rêya evê çifteyê parastina evî aşî dike da ku tu kes xira neke û têk nede.